Û rastî çi zahîra ku bela dibe, yanî em hazirtî ji bo vê em dikin van meselên ana ji bo meselên fîşeka jî. Yanî berî anaka pir nîqaş ser lê hatin kirin. Ji xwe em hazirtî jî dikin heger ku ji wilo bêtir em karibin wek we jî got civak berî her tiştî şiyar bibe. Yanî ew fîşeka Ku tê berdan tenê ew ji xwe re difikire ku heger ku berê çekê li jor bi yên wê ti xeteriyayê tune bi. Ê rastî piranî jî yanî cê ku ew fişek tê teqandin bes li ciyekî di însanin birîndar dibin, însanin wek hat tên naskirin yanî rastî rojane belkî Pêtirî xwe em bêjin li bajarê mezin wek Qamişlê Hesekê ev tiştana derketin. Rastî tiştê ku tê xwestin tenê ne yanî civak çi ne tenê no ji bo meselen fîşeka çi tiştê ku şaş tên dîtin no karibin alîkar bin bi hêzê xwe nî ewlekariyê re wê baş be. Yanî gelek lîsk ser miletê me tên kirin ama em jî di van aliya de em karibin şiyar bin yanî çi kêmaniyên ku di nêzîkî welatiya dibin yan meselên civaka me dibe di rastî di wê dekê de em dixwazin em bi hêvî ne ku milet jî di vê aliyê de şiyar bin. Yek ji wan jî rola sereke dikeve ser aliyê îlamê de. Meselen îlam dikare bi her cûreyî Mesela hem di riya belgefîlman re dibin, hem di riya dosyayan re dibin, hem di riya raporan re dibin, di riya nûçeyan re dibin. Dikarin civakê di vî alî de hişyar bikin. Dikarin civakê bêjin meselen ev çeka ku di nava destê te de ku ji aliyê hêzên ewlekariyê ve hatine ruxsatkirin tenê ji bo parastina te. Tu di rewşeke awarte de jiyan dike gerek tu vê çekê baş bi kar bî. Yanî wekî ku dibêjin mêjê te di serê te de ye û ew çekaya di nav destê te de ye. Gerek tu wê baş wê çekê bi kar bînî. Şûna ku tu wê çekê li dijî meselen sivîlekî an jî birayê xwe bi an jî mirovekî xwe bi tu di şahiya de tu wê gulê serûber berdide tu metirsiyê li ser jiyana bi dehan kes çêdike ew kesana jî kesên derdora te ne, kesên ji te ne dûr in, ne kesên dijminê te ne. Wekî ku tu dibêjî. Şûna ku tu wê wan çekana tu li dijî xwişkê xwe, li dijî birayê xwe, li dijî kesayetên nêzîkê xwe, li dijî civaka xwe tu bi kar bîne, ji bo parastina xwe bi kar bîne. Ev yek jî ji ragihandinê tê xwestin.